كلها دمدمي. مینا همو گلین دبن سروریا خلافتا عباسیان ده دجینه و باندورا دسلاتا ناوندی لوان ببو. دداویا چرخانهان ده دسلاتداریا خلافتا عباسیان روش بروژ جه انجاما بلاوبونا گندلی و سیستما زورداریا خلیفیان آناوندی جبرگالا خودکد. نه اویکتنی لی هر وصا بیدادی و نوک هفیجی بلاو ببو. تارادیا کو جیانا خلکی کتا قوناغه که ترسناک. لورا پینگاوک نو جه سیستما ریوبریا برجواندین تایبت ین گلو نتویان درکت پیش. نمازه دنافچین روجهلات این خلافتا عباسیان ده کو دناوا آگری پفچونا نافبرا عثمانی و صفاویان ده دهاتن سوتن. ده انجام ده گلک نتویان جخورا وک دولت و میرنشین سرخوابونا خوراگهان ده و گریدانا وان بناوندا خلافتی و قلسول آواز بو. ملت کرد جی یک جوان ملتان بو کو جبو پاراستن و خناسینا رگزی آوا کرنا گلک دولت و میرنشینان خستا روجوا خواه. هرچندی گوناوی کردستانی وکی جغرافیا نتویا کرد دچرخا سیزدان ده وکی ولاتی کردان هاتیه بناف کرن لی دجمنه گلی کرد بشرین دجوار کول همبر نتویا کرد و خاکاوی دامشاندن سال لدو ساله ناوی کردستانی جسر نقشه خاکا برخودی راکر و بپردین رش تجخوین و کاول خملاند. میرنشینا میره لبزیرین یک جوان میرنشینین کردی بو گود سالا 1609 ده هات دامزراندن. دستانا میرخان آبناوی میره لبزیرین به دستانا کلها دمدمه و خانا دمدمه جیتی ناس کرن. او ریزا دویم ده فرهنگا ادبیاتا کردی ده دگره آنگو پشتی دستانا مموزینه ته هر وها او جی قهرمانیه که کردان آخری ناف داره. اف دستان سربیهاتیا تیکوشینا میرکی کرده کو جبو لهمبر شر پفچون و ایریشین دجمنانه براوانی و پاراستنا مالبات حوز عشیر و میرنشینا خو بکه که لحک آوا کر. میره لبزیرین و عشیرتا خواه یا بسر حوزا برادوز فناس کری کو لحرما نیزی دریا اورمیه لروجلات کردستانی دمینه. ده سالا 1609 آزاین ده لهمبر ایریشا شاه عباس صفوی و ارتشاوی کتن نواش شرکی گران و دستان قهرمانی و لهنگینی بساندن. پارێزوانên kelhê tapeyayê dawî jî bi wêrekî beravanî di ber jiyan azadî û serxwebûna mîrneşîna xwe de kirin. Heta gihara de ya ku piştî dijmin bi pîlankiriyeke qirêj û wêrankariyeke mezin derbasî kelehê bû jî nikarîbû yek şervanî dîl bigire û mîrê leheng jî xwe neda dest û mirina xwe di ser dîlgirtin û radestkirina ber destê şahê Sefewî re dît. جێدەرên dîrokî destnîşan dikin ku vî şerê dijwar di sala 1605 azayînê de rûdaye. Kelha dimdimê li Bakur Rojavayê Rojhilatê Kurdistanê dimîne. Şerefxanê Bedlîsî di pirtûka xwe ya şerefnameyê de amaje pêkiriye û dibêje ku ev keleh li xwedanê wê serokê eşîra Biradost vedgere. ev eşîr li herêma Ormiyê, Tergiyê Mergê û hinek navçeyên girêdayî wê dimîne. Gelek jêderên dîrokî mîna dîroknivîsê Şah Abbas di pirtûka Tarîxa Rayê Abbasî û Rojhilatnas Vladimir Mînorskî di pirtûka Kurd de û Rojhilatnas Vazîlî Nikîtîn û gelek jêderên din amaje bi şerê kelhê dikin.
هەروسا هەژمارەکە بەرفرە ji nivîskarên wêjeyê ev destane bi dîtinekê ji hev cuda lêkolîn kiriye. Rojhilatnasê Rûsî Alexander Japa di sala 1860 de wekî kesê pêşîn ev destana bi helbestî li Petersburgê weşand. Herwisa wî di destnivîsên xwe de gelek destanên helbestî yên li ser destana Dimdimê ku navaroka wan nêzî heve lê sernivîsên wan cuda ne piştî mirina xwe hiştin û têgotin ku ev destane hemû vedgerin helbestvanê Kurdê klasîk Feqê Teyran. Lê rojhilatnasa navdar Margaret Rodinko dibêje ev hejmara destanên Kurdî ne jî sawîr û xeyalên Feqê Teyranin ji ber ku tarîxa jî dayîkbûna wî û ev bûyer ji hevdûr û cihê ne. Kelha Dimdimê cihekî berfireh di nava edebiyata Kurdiyan û jende digire. Berhemên herî navdar ku ev bûyer nivîsîne pirtûka stiranên çiya ya wêjevanê Kurd Celîlê Celîle û romana Dimdimê ya pêşengê romana Kurdî yan ûjen Erebê Şemo ye ku di sala 1966 de li Yerîvanê çap kiriye. Herwisa gelek lêkolînên cuda li ser vê destana lehengî hatine nivîsîn. Mîna Profesor Ortîxanê Celîl di sala 1960 de lêkolîneka xwe bi navê Xanê Labzêrînê Kurd kir û bawernameya profesoriyê ji zanîngeha Petersburgê wergirt. Serbêhatiya vê destanê wiha dest pê dike. Ji ber neheqî û sitema Sultanê Osmanî Mîrê Kurdîyê bi navê Xan berê xwe dide Rojhilatê Kurdistanê bi gumana ku wê dilovaniya Şahê Sefewî ji ya Sultanê Osmanî bêtir be lê ew xewn ne li cih bû û rastiya Şah Abbas beravajî vê diyar bû. Li gor got têgotin ji bo ku Şah Abbas Mîrê Kurd bibîne û nas bike cilû bergên bazirganan li xwe dike û qista konê Mîrê Kurd ê li nêzî Ormiyê dike. Mîrê Kurd di pêşwaziya Şah de bi destê xwe rahişte perengeka agir û qelûna wî pêxist. Nava destê Mîr Şewitî lê wî agir ji dest xwe neavêt. Ji bo vê qedirnasiyê Şah ew bi kîseke zêr xelat kir. Beravajî vêyekê hineke ji derên din dibêjin ku Mîrê Kurd çûye û qista dîwana Şah kiriye û bûye meterê hespên Şah. Rojekê ji rojan hejmareka Moğlaçî hatin diziya hespên Şah. Lê Mîr beravaniya garana hespan kir û hejmareke ji Moğlaciyan kuşt û yên din reviyan. Wî bi tena serê xwe karî hespê Şah bi dest wan ve bernede û zora wan bir. Di encama pevçûnê de wî destê xwe di şer de winda kir. Rabû Şah ji ber mêraniya wî ferman da wî bi destekî ji zêr xelat bike û parçeyeke erd jî diyarî wî û eşîreta wî dike da ku xaniyan ji xwe re li ser ava bikin. Rabû Mîr li şûna xaniyekî ava bike dest bi avakirina kelehekê dor pêşgirî kir. Têde ode û mezel koşkek mezin û dîwanek jî ji xwe û xizmên hoza xwe re çêkirin. Keleh bi sûr û dîwarên bilind bi pencere û deriyên hesînî xemiland. Di nav kelhê de tûnel û sirdab çêkirin. Goleka ava vexwarinê kola boğaz û debo ji bo kel û pêlên xwarinê ava kirin. Lê tişta herî bi susret û raz kanaleke bin erd ji kaniyên jorînê yên di nava çiyayan de kişand di nava kelehê. Ev kanala ava vexwarinê razek bû got di navbera malbata Mîr de dima. Bi tenê yekî ji karkerên kolanê raza kanala avê dizanî, navî wî Mehmûdê Mêrkanî bû. Wî di avakirina kelhê û kolana kanala avê de hostetî dikir. Civaka kelhê gelek hevgirtî bû. Ew kes bi azadî dijîn. Gelekî guhdariya Mîrê xwe dikirin û di şêwr û gotina wî de bûn. Herdem li dora Mîrê Mîrneşînê bûn. Têgotin ku Axaxan ê herema Mergeyê yê li nêzî herema Mîr ji hêz serwerî deselatdarî û kelha wî bi tirs û guman bû. Îcar dema ku Mîrê Kurd bi keçika mêrgeya ciwan û bedewre zewicî Xanê
گو ئەو کەچ وەکە یار و ئەڤیندارە خۆ ددیتە ji ser hêşê xwe çû û kîn di dilê wî de li hember mîrê Kurdê kom bû. Ji ber vê çendî xane dest bi pîlangerî û dekûdolaban li hember mîrê Kurd kir. Rojekê berê xwe da koşka şah û gelaciya mîr kir. Ji şah re got: Mîrê Kurd ji xwe re keleheke mezin ava kiriye û serxwebûna mîrneşîna xwe ragihandiye û nema desthilata te nas dike. Dema şah ev şor bihîstin, ji hiş û sewdanê xwe çû û fermana rûxandina kelhê bi ser serê rûniştvanên wê da. Artêşeke mezin berhev kir û bi serweriya xanê mergeyê berê leşgeran bi ser kelhê ve ajot. Lê wan serkeftin bi dest xwe ve neanî û tu encam negirtin. Bi xemgînî bişûn vezîvirîn. Ev bû sedema ku hêrsa şah bilind bibe û biryar girt got ew bi xwe serkêşiya leşgeran bike. Şah kete nava şerekî dem dirêj, bi qasî çend mehan keleh dorpêç kirin û xistin çemberê. Lê bi ser vê yekê de jî jiyana xelkê di nava kelhê de normal derbas dibû û dorpêçê bandor li wan nedikir. Di wê qonaxê de hevjîna mîr e ya bi navê Gulbuhar bibû diya du zarokan. Mehmûdê Mêrkanî navmaliyê mîr bû û meterê hespên wî bû. Wî çavnebariya xwe berda nava mala mîr û dilkete Gulbuharê. Lê wî nikarî dilê Gulbuharê bi ser xwe ve de bikişîne. Rabû ji ber vê çendê û da got tola xwe ji mîr û Gulbuharê hilîne, çû raza xwaragirtina kelhê û çobara ava qenalê gihande şah. Bihêviya ku şah wî bi Gulbuharê xelat bike. Bi fêlebaziyekê xwegîhand şahê Sefewî û raza ava vexwarinê û herikîna wê ya ber bi kelehê ve ji şah re eşkere kir. Şah berê xwe da serkaniya ava kelhê û qurtek ji ava wê bi şanazî vexwar û bang li Mehmûd kir. Çima te ev xizmet ji min re kir? Min xwest got xizmeta şahê xwe bikim û tu jî min bi Gulbuharê xelat bike, da got pêre bizewcim. Şah awireke tûj jê veda û fermana kuştina wî û rakişandina çendekî wî bi dû vê hespê veda. Paşê ferman da gotkeriyeke pez li ser kaniyê bigurînin û xwîna pez bi ava kaniyê re berdin. Ava bixwîn herikî û gihaşte kelhê. Xelkê kelhê ji vî dîmenê bi seyir tirsiyan. Lê mîr li ber dilê wan da û got ku ava di hewz û golanan de têra vexwarinê dike û dema barîna baranê nêzik e û di nêzîktirîn dem wê mîrneşînên Kurdî bi gaziya wan vewerin, bila tu kes mitalan nexwe. Rojê li dû rojê ava berdest kêm dibû û kel û pêlên xwarinê jî li ber xilas bûnê bûn. Tu kes jî bi hewara wan ve nehat. Di wê qonaxê de dema hemû derfetê parastinê ji destan derketin. Bavê mîrê lebzêrîn derket pêşiya xelkê mîrneşînên û got: Li şûna ku dijmin bikeve kelhê yan milletê me bi tehlukeya tîbûnê bimre, ji me re şerefeke mezin e, em bi mêranî di qada rûmetê de li hember neyaran bimrin. Her mirovekî ji xelkê mîrneşînê ji hêla xwe ve rabû dest avêt çekên xwe û ket çeperê şer. Piştî mîrê lebzêrîn amadebaşiya şervanan kir û mewzî kontrol kirin. Ji bo xatirxwestinê berê xwe da nav malê û ev axaftin di navbera wî û hevjîna wî Gulbuharê de çêbû. Xoşewîsta min, tu hatî dunyayê da got bi azadî li ser serê çiya bijî. Te dikur mîna du şêran anîne. Şanaziya xwe bi xwedîkirina wan bîne û dema doz bibe ya şerefê, ez dizanim tu yî çi bikî, bila ev roj li bîra te be. Du hêstir mîna dur û yaqutan ji kaniyan çavê wê herikîn û bi ser lamikên rûyê wê de xwe berjêr kirin û persiv da. Ketina şêra tune ye. Here û bi eşqa mêraniyê li ber xwe bide. Bila Gulbuhar bi gorî navê te be. Ez ê zarokên te bi şîrê mêranî û lehengiyê xwedî bikim. Soza min bi navê Xwedê û bi şûrê di destê te de ye, got ez nav û dengê te bilind bikim û jiyana xwe gorî te bikim. Di pey hingê re mîrê lebzêrîn ferman da got pîr jin û zarokê di tunelekê veşartî re ji kelhê derkevin û herin çiyayên aram.
روج لبر آوا بو و تیرێژên rojê li serê çiyan diketin. Fermana êrişê hatdayîn û dergehên kelhê ji bo êrişa şervanan vebûn. Şerekî dijwar rûda, şerê sîng û dewranê dest pê kir. Cinga şûr û mertalan digiha erşê bilind. Hêla mîrê Labzêrîn bi ser qadê diket û şervanên Kurd li hember artêşa şah li ber xwe dida. Lê gelek caran pirbûn zora mêraniyê dibe. Ji ber ku hejmara şervanên Kurd û artêşa şah ne bi qas hev bû, an ku artêşa şah pirtir bû. Di encamê de gelek şervanên Kurd şehîd ketin. Mîrê Labzêrîn li pêşiya şervanan çoga xwe di erdê de çikiland û tupakî ji hêza artêşa Sefewiyan nekir û bi qehremanî li ber xwe da û soza beravaniyê got di ber millet û mêrnişîna xwe de dabû pêk anî. Bi vê yekê navî wî kete rûpelên berxwedanê û bû qehreman û cangoriyê welatê xwe. Piştî windakirina hemû derfetên berdewamiya şer, hejmareke şervanan xwe gihand qadên serê çiyayan. Tiştê balkêş di vî şerê dijwar de ew e got dijmin nikarî heta yek efserê Kurd dîl bigire. Heger hevkarî di nav mînreşînên Kurd de hebûya, dê li hawara berxwedana keleha dimdimê biçûna. Lê mixabin ev sosreta gelê Kurd de di hemû qonaxên dîrokê de hevkarî û peywendiyên desthilat û şoreşên Kurdistanê her dem belav û bêtedbîrin. Bi hêsanî dijmin ew xapandine û têk birine. Vî şerî ji bilî rûxandin û wêraniya kelehê tiştek din li peyxwe nehişt. Peyman û şûnwarên kelhê bûn şahidên mêraniya şervanên Kurd li hember dijminan. Heta wekî roja îro ev destan bûye mînaka dilêrî û qehramaniya gelê Kurd li hember dagirker û dijminan. Dê nifşên sibe roja gelê Kurd waneyên xweragirtin û beravaniya wê bi şanazî diyarî cîhanê bikin û soza xweragirtin û qehramaniyê ji bo doza milletê xwe bidin.